Ji me re behsa gund veke. Berê gundê we çawa bû? Mesela dema cejn bata, eydek bata, gund çawa bi hev re bû? Wala gî dihatine cem hev de, gî eydê hev dikirin, gî diçûn dihatin, wanî bû. Di dawata de? Erê, gî dawata de jî wanî bû, di eydê de wanî bû, gî derê yanî her minasebe wanî bû. Erê. Berê gundê we çend roj dawat hebûn? Mesela dema dawetek çêba? Sê ro hebûn, çar ro hebûn dawet dikirin. A te çend roj bû? Ha, o min bê dawet bû. Vo pîra xwaz bê dawet bû. Tam hema ma. Yani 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 şansa te jî bê dawet bû te. Tu ji ku derê? Ji Qiçikê. Qiçikê? Ha. Mirovê hev ne. Erê. Erê. Şansa bavê xwe bavê xwe apê min. Ser çavan. Erê ser me. Çixwe em bêjin di gundê we de wîn debara xwe bi çi dikin? Yani bêhtirî xwe çi diçînin? Wala em debara xwe çi dikin? Em çandinî dikin. Yani em bêjin çi diçînin? Cê diçînin, gênim diçînin, colika diçînin, nîsko diçînin, kemûnê diçînin ku wanî û pêz xwedî dikin. Pez heye. Erê pez xwedî dikin wanî karê me bûye. Felah in. Erê cotarî. Cotarî ne. Kurmancî dibe cotarî. Cotarî erê. Berê cotê dewir jî bû. Erê me bi haleta me bi xwe bi hêlet cot dikir. Hes dikir yekê zanî cot dikir genim desta direşand û ser cot dikir paşê jî me bi palet kir. Ew ê demê zehmet bû. Erê. A niha em bêjin derase çêbû. Erê niha niha va Patûs çêbûne. Va wexta xweş e yanî. Qolayî bû yanî tiştî Tiştî zehmet nemaye. Zehmet nemaye ew nemaye.